Gerstêrka erdê gerstêrkek ji milyarên gerstêrka li ser vê gerdûna me yî berfireh e. Dibêjin temenê erda me ji 4 milyar û nîv heta 5 milyar sal e. Erda me ji gelek parzemînan ji qarra çêdibe û ji gelek av çêdibe. Gelek parzemîn li ser avê ne em wan dibînin û nas dikin û hinek jî di bin avê de ne em wan nabînin. Welatê me yî bindest Kurdistan li ser parzemîna Asyayê. Lê hûn pê zanin welatê me berî milyonê sala ne tenê li ser Asya bû li ser Asya, Efrîqya, Ewropa û Amerîka di heman deqê de bû. Yanî welatê me yê bindest Kurdistan li ser her pênc şeş parzemînan bû. Ez bawer dikim ev gotina min nayê ber çava û zor mere fêm bike lê zê hêdî hêdî ji wer zelal bikim û ez ê ji wer bêjim tê çi watê. Hevalên delal kekên ezîz û bixêr hatine mijarek nû bi kurdî xweştir e. Her kes ji me zanin xelk difirin ji derva erdê û hinek giyaşin ser gerstêrk nînû, kewkeb nînû. Her kes ji me genim çêdike pembo garis û hinek nîska jî çêdikin. Lê ne her kes fêm dike çi di hundirê erda me de yî. Heta kîjan kwîrbûnê însan yan mekîne însana digê hundirê erdê. Çima cînî av in çima cînî kevir in. We bi teoriya tektonî bihîstî ya na? Hego pê nebihîstî bi min re bin heta dawî ez ê bi kurdî xweşik ji we re bêjim teoriya tektonî û erda me û qatê erdê me ji çi çêdibin çawa dest pê kirin û giyan kwî de. Ji bo hûn teoriya tektonî yan nazariya tektonî baş fêm bikin mecbûr ez vegerim dîrokê heta roja îro. Em ê herin sala 1970 li Rûsya ji xwe re got bise em ê ji xwe re bîrekê bikolin bîra kola navê kolay û dest pê kirin. 19 sala bi mekîna ew bîra dikolan tenê 12 kîlometra çûn xwarê. Sekinîn bela germa wê de giya 180 derece. Germa me erdê 40 50 em çewtin. 180 derece piştî 12 kîlometra. Hûn zanin koka erdê çiqasî dûr e? 6000 kîlometr. Wilo bîn ber çavê xwe bê çi germa di wê de deyî û çi zext di wê de deyî. Qat û tebeqê erda me gelek gelek in. Lê ê hêja û mezin ji nav wan bi kurdî jê dibên tovil, şiltê, ji germa kevir, ax, hesin giştik şil in di hundirê şiltê de yanî wek avê. Piştî şiltê tê navka derve û ya herî dawî navka hundir. Piştî û ev tiştanê xweş ser erda me nas kir jî em karin dest bi teoriya tektonî bikin, nazariya tektonî ye. Em ê vegerin sala 1912 Alfred Wagner zanyarek elman bû, nerînek pêşkêş kir, navê nerînayî bi kurdî tineyî me nav lê kir, hûn karin jêr bên kaşbûna parzemînî yanî inhîraf el-qarrat bi erebî. Wagner dibêje berê parzemîn giştik yek bûn bi hev ve bûn lê hêdî hêdî bi hezarê sala û bi milyonê sala ev parzemîn dûrî hevdû çûn. Sala 1915 Wagner rahişt gotinê xwe û dîtina xwe û xist pirtûkekê û navê kir The Origin of Continents and Oceans. Îngilîziyan wek Elmanya cam şaştî tê de bi dilê xwe negirin. Bi kurdî em karin jê bêjin koka parzemînan û ya oqyanûsyan yanî esl el qarrat wel muhîtat. Tevlî piştrastî, delîl ji gotinî re tune bûn, geleka ev gotinî û nerînayî rahiştêne û kir wek bingehek zanînê ji bo ku fêm bikin bê çawa erda me çêbû û hundirê erdê çi heye. Di salê 50 de dinya pêş keve, dinya ne wek xwe dimîne, gelek guhertinê ciyofîzîkî çêbûn, mekîne pêş ketin û di zanyarê jî hatiye hatin meydanê. Yek jê Harold Hess û ê di da Robert Dietz. Evana hundirê Oqyanosya û erda Oqyanosya ya muhîtata bi mekîneyê magnîtî wilo dişopandin wek meshekê jêr çêkir, wan jî dî erda me ji gelek perça çêdibe, gelek tebeqe ne, digihên hev lê ne yek perçe ne. Ev dîtina wan, ev nerîna wan wek piştrastiyekê ji nerîna Wagner bû a berî wan 40 50 salî. Yanî wek delîlekê jêr çêbû, xurttir bû nerîna wî. Harold Hess baqir rûnenişt û dilî rehet nebû, sala 1962 da dîs vegeriye got îca nerînek me heye. Got Wagner ji wer digot erda me ji gelek perça çêdibe, ku ez hatim ji wer bêjim ev perçana li ser qatek din ê tebeqeyek di, ev qateyan me berê bi nav kir bi kurdî jê dibên şilte. Çima dibên şilte? Ji germa tiştê hundirê wê xaz, kevir, ax, hesin giş dibe wek agirê şil. Îca Hess vegeriya ku ev erdê me li ser vê tebeqayê û ev tebeqanê wan li gor kêfa xwe dibûtîne. Piştî vana jî gelek zanyara di salê şêsî lêkolîn çêkirin û lêkolînê gişa û ê hemiya digiya rastiya teoriya tektonî yanî timî wek piştrastiyek çêdibû, delîlekî nû çêdibû. Piştî van çîroka gişî ez ê wilo qut û girove ji ser bêm teoriya tektonî çi ye? Teoriya tektonî dibêje ev parzemînê em li ser in, ev qarratê han berê giştik yek bûn û gişî wan li ser Qatek erdê jê dibên şilte bi kurdî ji bîr nekin. Şilte û hêzên ciyolocî û gravîtasyona erdê van parzemîna li gor kêfa xwe dibûtîne. Dema wan dûrî hev dixe oqyanos di orta wan çêdibe, muhîtat. Di hundirê van oqyanosa li erdê dîs perçê erdê hene. Dema digên hev li hev dikevin tsonamî çêdibe û av ser me tê. Dema ji derva wan li hev dikevin zilzal û erdhej çêdibin wek êl Efrînê û çiyayê Kurmênc. Çiyayê Kurmênc heremek Kurda yê. Bi ser Efrînê ve yê perçak ji Rojavayê û dîroka Kurda tê digelkî dirêj. Û gelek dijminê Kurda niha hol didin ku demografiya wî biguherin. guherin lê em ê tim bêjin û bi her zimanî Çiyayê Kurmênc yê Kurdayî û kes nikar wî biguher. Gelek ji miletê Kurd li Çiyayê Kurmênc dikin hawar ji ber mal û mulkê wan ji wan distînin. Heta ji me bê em ê giş û bi her zimanî bêjin Çiyayê Kurmênc ciyê Kurda bû ew ê her bimîn ciyê Kurda û her yek gerek sînorê xwe nas bike. Piştî zanîn û teknîk pêş ketî û gelek ji çêbûne, GPS û filan û bêvan, gelek dewletê pêşketî bûne, Teoriya tektonî baş fêm dikin û baş van parzemîna dişopînin, binçav dikin, hela bê li ku dileqin û li ku dimeşin û xwe li gor wê disitirînin. Yek jê Japonya, Yaban, tsonamî çêdibe, erdhej çêdibe ne xema wan. Li welatê me belengaz û hikûmê me yê wilo ser nêta dilê xwe tenê teoriyek wan heye, qeda û qeder. Erdhejek biçûk çêdibe 100,000 dimirin, qeda û qeder. Ji ez bi hêvî me em jî di van tişta bifikirin û em xaniyê xwe li gor van tişta ava bikin di mirin di nav me jî kêm bib. Êdî em giyan dawiya mijara xwe û ez bi hêvî min sûdek giyan dibûwe, min çend gotinê kurdî dabûwe û mersela tektonî jî we çêtir fêm kiribûn. Zanibin serê we ser çi kevirî, ji berê di kurd qala kevira dikin, hebek tektonî di me de heyî di xwîna me de. Heta ji bo vê qala platformê di nav xelkê xwe û merivê xwe dibikin, ji bo her kes pişta me bigire ji bîr nekin destek tenê nikar çepkax gerek hûn bi me re çepkaxin ji bo em berdewam bikin û em karibin civakê pêş xin. Ji bîr nekin me bişopînin, pêl zingilê kin û ji me re şîrova binivîsînin û kîjanê xwest wek responser bi me re kar bike, bera teqsîr neke, alîkariya we timî ji me re divê. Saeta we xweş û şeva we xweş.